Li Qamişlo, Kurd yekbûna Hesedê bi hikûmetê re pir baş dinirxînin û hîvîdar in di rêveberiya welat de xwedan maf bin. Ev biryar li 25 î vê mehê hate dan ku ji destpêka salê were hikûmeta berwext û Hesedê danûstandin dikirin heta gihiştine vê lihevhatinê. General Mezlûm Ebdî li ser televîzyona dewletî ev biryare ragihand. Piştî lihevhatinê digel Serok Ehmed Şere, her wisa temamkirina pêvajoya tevlîbûna hêzên me digel Leşkirê Şamê, em dumahiya Hesedê radigehînin û digel wergirtina berpirsyariyeteke temam eyar ji bo hilweşandina vê hêzê wekî yekeyeke serbixwe. Hikûmet û Hesedê şerê li dijî destên tundrên Îslamî li aliyê Bakur û Rojhilata welatî bi hev re domandin, ew jî bi piştevaniya Amerîka. Niha dem Washington vê pêngavê bi xaleka erênî didite diyarkirin. Îro hêzên Sûriya Demokratîk tevlî leşkerî dibin û da ku welatekî yekgirtî bi rê ve bibin. Bi baweriya min bo yekem car di dîroka hevçerxa Sûriye de Kurd destkeftên dîrokî bi dest tînin. Yekeyên parastina gel ku birbireya avakirina Hesedê bî, bi rêveberiya fermandar Sîpan Hemo li meha sêya ev sale wekî cêgirê wezîrê berevaniya Sûriya bo deverên rojhilata welat hate destnîşankirin û bi vî awayî peywendiyên navbera her du aliyan xurt bûn. Ez dibînim biryara fesixkirina Qesedê ango tevlîbûna Qesedê di nav artêşa Sûriyê de gaveke erênî ye lê tiştên di bi xwe re gerek bîne ji bo ku wefadarî ji qurbaniyên ê ku hatin dayîn gerek di destûrê de, destûra Sûriya nû de mafê gelê Kurd çi mafê siyasî be ê çandî be gereke bê çespandin. Tevlîbûna Hesedê li demekê têt ku desthilatdarên Dîmeşqê li dîv çareseriyeka şengistî digerin ji bo tenakirina arêşeyên navxweyî her wisa sercin û avedankirina welatî, ew jî bi piştevaniya Washington piştî 14 salên şerê navxweyî li jêr desthilata serokê berê Beşar el Esed de.